Ez gelekê ji hevalay memnûn im û misaada belengaza dikin û heval ne dewletek in meşarî'ên mezin wan çêkin ji me re û bi qedrê îmkan yanî dîfaa me jî dikin û ew hatin malên me geriyan û ez gelekê ji wanî memnûn im. Û me rîca gelek heye ji van minezematê ê xaricî ev ê ke ê duwelî wan ke têne vê derê ew jî gelek misaadê ji me re bikin. Sê Xanesorê em xêrhatina hemû gelê xwe dikin. Wextê îro dest pê kirîna ji Başûra Kurdistan berê xwe dine Şingala delal. Îro jî zîdey 6000 malî yanî heta niha wî ketiya Şingalê de ji wan her şeş hezarî jî 374 mal wî ketine Xanesorê bi tinê de û em jî weka Meclisa Xanesorê tabiî Meclisa Xwesera Şingalê me jî serdana wan kiriya. Hinek mala gelekî mihtac bûn, hinek mala alîkarî ji re lazim bû. Wekû 50 aîle ji wan malê di heke nû hatîn, me jî alîkarîka wan kir jî, me jî weka minaseba hem îd e jî û hem belengazî ne jî gelek tişt ji wan re lazim bû. Tiştê ji wan re lazim jî wekû qeweta xwe, wekû ewa xwe me jî alîkariya wan kir. Û careke dî em xêrhatina miletê xwe dikîn û me hîvî heye miletê me hemû zanibê îro Şingala azad e, Şingala eman e bi xêra Xwedê ya beşê û ya ceşê û esayişê Êzidxan û elhamdulillah û şukir heke hatine Şingalê û xelkê ê Şingalê dîtin zanîn fi'len rast e her yek telefonayekî dike her maleke hat telefona dihat ke bijê bes hûn bêne Şingalê hûn zanibin Şingal ne ew Şingala berî niha ye Şingal ne ew Şingaleke azad e bi xêra Xwedê û ya beşê û ya ceşê û vê rêxistinê înşaellah me hîvî heye miletê me Yanî nîzîngtir weqit hemû jî bên ser erdê xwe û em xêrhatina wan jî dikên û em îda hemû Êzîdiya û a feqîra taybet em pîrozî dikên û ser sira û ser çava.